Li ser rewşa Kobanê niha Emîd Muslih Zêbarî fermanderê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li gel min e. Berêz Zêbarî dem baş. Dem baştir e. Belê berêz îro şer û pevçûn yan jî pêşketinên hêzên Kurdî li derdora gundewarên Kobanê çawa ye? Belê şev baştir. Rastî şervanên me yên Kurd bi harîkariya topbarankirina çekên me yên giran digeştîne rojavayê li xerbiyê digeştîne ser rûbarê Firat bi dûratiya 30 kîlometran. Hudûdên gundên Kurda rojavayê hemî rizgar bûyne û rexê cinûbî ji ku başûrê şervan geştîne ser rûbarê Firat piştî ku gundê Xiros û rizgar kirî û geştîne ser cisrê Qereqozê. Şer niho yê berdewam e pitir li rojhelatê û başûrê rojhelatê ku ser Girê Spî û ser Mehmela Simintê. Girê Spî ji dûratiya teqrîben 60 kîlometra dûratiya Kobanê ye. Şervanên me yên Kurd bi harîkariya Pêşmergeyê digeştine gundên dewrûberên Girê Spî, dewrûberên Girê Spî wek gundên Yabse û Eyn Erûs û Til Exber in û şerekî dijwarî jî li Mehmel Simint Lavarc, dênê Mehmel Simint Lavarc ku nêzîkî nahiya Eyn Erûs e bi dûratiya 72 kîlometra. Ev Mehmel Siminte jor cihekê giring e û stratejî ye, rûbera wê 8 kîlometr çargoşe ye. Şer li kîlometrekê dewrûberên vê mehmelê ye înşallah van nêzîkan dihête standin. Yanî DAIŞ niha li ku derê maye berêz? DAIŞ tenê hemû gundê hatine rizgarkirin ê Kobanê berî 15 Eylûlê. Belê DAIŞ niho li dewrûberên Girê Spî hene û li mehmela Simint Lavarcê li wê rê şer berdewam e digel hêzên Pêşmergeyê û şervanan. Şerê mehmelê çawa ye li wê derê? Yanî asana wê zû bê azadkirin çi ziyan gihiştine mehmelê? Berê çi ziyanên mezin negeştine vê mehmelê. Ev mehmel Simint Lavarc zor mehmeleka giring e bo aborîş. Rûberî bi rastî gelek e, 8 kîlometr çargoşe gelek e û çend çend çekdarên DAIŞ di wê rê de mayne nexwe gelek jî hatine kuştin û gelek jî hatine topbarankirin û firokanî jî gelek car topbaran kiriye. Ew jî li cihekê dine Meqle'e Şehba kîlometrekî nêzîk û dewrûberên Mehmed Simint şervanên me yê li wê rê gel hêzên Pêşmergeyê topbaran dikin. İnşallah demekê nêzîk dihête azadkirin. Gelek spas Emîd Muslih Zêbarî, fermanderê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji Kobanê til gel me bûy.